Non dobbiamo avere paura della bontà. Papa Francis, endamê Grûpa Leşkerên Xwedê. Dema bû Papayê Vatîkanê soz da bi taybetî haya wî ji hejar û kesên çewisandî hebe. Papa Benedîktê Şazdehem ku berî vî Kilîta Vatîkanê di destê wî de bû, dibêje seredana Papa Francis ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê tije metirsî ye. Li aliyekî korona û li aliyekî rokêtan jîngeheke jehrdar peyda kirine. Papa Francis du rojan piştî wê daxuyaniya berê tiştek ji gotinên xwe neguherandibû. Ew dibêje bi alîkariya Xwedê seredana Iraqê dike. Dilê Krîstiyanên wî welatî naşikîne ku ev demeke çavê wan li riya wî ye. Li ser mirin û jiyanê jî dibêje ew li mirinê difikire lê jê natirse. Papa Francis ne xerîbê jîngeheke mîna ya Iraqê ye. Ew berê di serdema dîktatoriya Arjantînê de jiyaye, serdemek ku jê re tê gotin serdema şerê qirêj. Di wê serdemê de bi hezaran kes hatine windakirin. Bi gotina wî, hinek caran alîkariya hinek kesan kir ku ji destê artêşa wî welatî birevin. Wî hinek kes di bin betaniyê de veşartine û bi otomobîlê ew di xalên kontrolê re derbas kirine. Li Arjantînê Papa Francis serokê grûpekê bû bi navê Yesuît ango Leşkerên Xwedê. Ev grûp jî beşek e ji Dezgeha Vatîkanê û di sedsala şazdehan de hatiye damezirandin. Her kesê ku dibe endamê wê grûpê, son dixwe amade be xwe li hemberî tirs û hejariyê bigire û daw pak be, kengî û li ku pêwîstiya wan pê hebe jî divê amade be. Jorge Mario Bergoglio navê rast yê Papa Francis e. Sala 1936 an li Buenos Aires a Arjentînê ji dayik bûye, malbata wî bi koka xwe Îtalî ye. Bi dirêjiya 76 salan li Arjantînê jiyaye, paşê berê xwe daye Vatîkanê û ew ê heta dawiya jiyana xwe li Vatîkanê weke Papa bimîne. Li ser Arjantînê jî dibêje ew bêriya wê nake lê xemgîn e ku rewşa aborî li welatê wî tije qeyran e. Papa Francis kesê yekem e ji Başûrê Amerîka ku dibe serokê Kenîseya Katolîka Rom. Yekem kes e jî ji leşkerên Xwedê ku berpirsyariya Vatîkanê digire dest. Dema sedsalekê ye her kesê dibe Papayê Vatîkanê dibe xwediyê koşk û cihê rûniştinê yê taybet. Lê Papa Francis zû pişta xwe da koşkê û niha li kerwansarayekê dimîne. Ew sala 1992an bû metran, piştre sala 98an bû serokê metranan li Buenos Aires. Sala 2013an piştî destjikarkişandina Papa Benedict bû Papayê nêzîkî 1.3 milyar Katolîkên cîhanê. Papa Francis bi wê yekê tê naskirin ku di hinek mijarên dada civakî de kesekî lîberal e. Pir tekeziyê li ser mafê hejaran dike. Berê gotiye ku divê kenîse daxwaza lêborînê ji hevzayendan bike li şûna ku biryaran li ser wan bide. Lê hevdem di hinek mijaran de jî weke kesekî muhafazakar tê berçav, ew niha li dijî zewaca hevzayenda ye. Ne li gel wê yekê ye jin bibin keşe, her wiha ji berxwekirina zarokan jî weke tawaneke mezin dibîne. Ji dema ku bûye Papa, Kenîseya Katolîk li piraniya welatên cîhanê kete bin guvaşa skandalên tund û tûjiya seksî. Li gorî lêkolînên ku ji aliyê kenîsê û dezgehên serbixwe ve jî hatine kirin, kenîseyê bi berdewamî tawanên seksî yên keşe û metranên xwe nixumandine. Li Fransayê wek nimûne tê gumankirin ku di dema 70 salan de berpirsên kenîseyê tawanên seksî li dijî 10,000 zarokan kiribin. Bi biryara Papa Francis û di bin guvaşa Vatîkanê de yasayek derxistin ku berpirsên kenîseyê pabend dike, berpirsên di ser xwe re ji her keyseke seksî agahdar bikin. Lê yasa kenîseyê neçar nake hikûmetan ji wan tawanan agahdar bikin. Her çiqasî Papa Francis dibêje cihê zarokbaziyê di nava kenîseyê de nîne. Lê hinek qurbanî wiha bawer dikin ku heta niha Vatîkan ne amade ye keşeyên mezin ceza bike. Lewma di dema serdana Papa de bo Polonyayê hinek qurbaniyan xwe nîşandan kirin. Hinek wiha bawer dikin ku Papa Francis ne tenê mijûlî reforma ye lê belê di nava dezgeha Vatîkanê de dest bi şoreşekê kiriye. Lê ew bi xwe dibêje, ew tenê dixwaze wan reforman bike ku berê Şêwra Duyem ya Vatîkanê biryar li ser wan daye, weke rêdana bikaranîna zimanê xwecihî li kenîseyê. Şêwra Duyem ya Vatîkanê di salên 1962, 1965 an de civiya. Di wê demê de hinek biryar ji boy reforman li Vatîkanê hatin dan. Di serdema Papa John Paulê Duyem de ew biryar hatin rawestandin, lê Papa Fransîs ji nû ve dest bi cîbicîkirina wan kir. Papa Fransîs dibe yekem papayê ku serdana Iraqê dike. Ew dibêje, berê Iraqî bendewarên Papa John Paulê Duyem bûn. Lê wê çaxê serdaneke wiha ne rê pêdayî bû. Lê ew niha dixwaze peyama biratî, aştî û bi hev re jiyanê ji hemû pêkhateyên olî û etnîkî yên Iraqê re bîne.